Em niha çûbûne panîr dîsa. Vêga wekî me varo panîr dixwin. Na xwedî erê ji derve wilo xuya dike me ne wilo ye. Te nego roj baş? He em negot. Wî jar ez projî me serê li te miya bûa. Roj baş, herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Wir sind heute wieder zum Bauernhof zu Käse abgeholt. Käse abzuholen. Ja, was sonst? Was sonst? Vêga hûn difikirin dibê me ev hero panîr dixwin. Na em hero panîr naxwin lê tabî ew tên çine der nediyayî. Ew ne ne ji me re de. Çi dîsa panîr. Aha aslında îro min dixwest ku ez ji we bipirsim. Me hingî di erebê de firax danî û tavêtine ser hevdu me felişandiye panîrê min. Ebînetî. Ka dîsa ez va lepikê mezin bikime destê xwe de. Çi bikim hene mecbûr ez vê zivayê mezin heta xilas bikim ziva bikime destê xwe de. Min galonê xwe vala kirin, min şiştin. Min zî hat Xwedê vê tirşiyê min ê îsota ye min vala kir. Niha di vîna de bo me bû. Dazu haben wir auch ein Rezept, macht die auf jeden Fall nach, die ist Quranzanê bêhna bêhna tiroziyê min diyadê jê tê ji wa tê. Maşallah ji Xwedê re hingî tehma xweş e. Yanî ne ku ez wesfê Schmecken so gut. Rastî gelekî xweş çêdibê. Ev ev resepta me mutleqa çêkin tirşî tirşê îsota. Gelekî xweş çêdibê. Tamê êvarî hineka ji xwe pişî vê deynin. Got bê ne hindik min xwe xwe ji bîr dike di galona de. Tamam deka min ava xwe lêgir kir. Hûn zanin ez bi vî şiklî ji min re yaz dikin aslında yê ku heta niha min ji wan re Adresa panîr şiyandî ka ma ji xwe re we hat bêr, we çilo dît, kêfa we ji vî panîrî re hat, nehat, ez dixwazim hûn ji min re yaz kin, bêjin. Bi rastî ez bi xwe gelekî diecibênim, tabî ku hûn ho xweş çêkê. Bi vî şiklê em çêk mesela kurdê me yê Sûrî sê roja dixine nav navê çi tu ji min re bêje lo bêne bîra min, sê roja dikine xwê de, ta li hêviya te bim hate bîra min. Kurdê me yê Sûrî panîr pêşî sê roja dikina xwê de nû dikelênin ema em newlo çêdikin. Em dîrekt dikelênin û xwê dikin û dikine galon. Mesela îro xaltîkê ji min dipirsî ew jî Kurda me yê Sûrî ye digot ma lawo şor çê nabî. Na xaltîkê dikezidê hîç ne şor e yanî netirsihin. Ji ber ku em hot xwê de dikê em hot dikê galon da. Ez î de sûravkê naberdime serî ema divê li dereke hînik bê. Mutleqa û reş divê çi çeşîtê tirşî bin divê li derê reş bin. Ku ne li reş bin efnik dikirê wa nexweş çêdibê. Temam ava me kelî de ka vêce tepkê min kanî ka va tepkê min e umûd jî xwe. Umûd jî xwe anê ji xwe re çêdikê yê kofta çêkê. Temam ka zira ji me tepkê xwe vêce te tepkê me tiştek ser hûr nekiriya. Deqeqê zêdeyî me vê dê. Û tev pêşî vî qetê gota gota felişandî ez kêra xwe bênim deqekê bisekine. Hım tamam. Leka ya Allah. Deqekê. Rastî panîrê min nema ha aslında di piç panîrê min mane. Xwedê ka hê de zê şanî we yanî da hûn bawer kin çilo. Ez xwe go dixime galonkê piçûçik da may hawe kevana çiqa hûn bixineyê piçûk çine bûzdolabî. Di bûzdolabî de bêhtir panîr xwe digirê yanî çend heyva jî weke xwe nika min bisekin. May ta nemaye ha du piçik mane. Hûn dibînin weke xwe ye. Ka me zê piçekî der jî xim. Maşallah ji Xwedê re heyat e. May wek hişk û hola bûwe heyat tam ke zid ye wilo çi xweş çêbûwe. Aha may destê wexta ku em hot dixwê em ji xwe re kelekê dinê em dihelênin û em dayîne ber taştiya xwe weke xwe dimênê. Vî şiklê em çêkin hûn poşman nabin. Yê ku ji ber ku bi Xwedê hingî îsteka panîr ji min re tê ji ber wilo çend car ez dixime video de. Maşallah ji xwe hingî di Instagramê de ji min re yas dikin. Ha halo. Vê neqetê nakê piçekî firitiya. Firitî tu zanê çi ya? Erê ez zanim. Çi ya? Ha bêje. Zerbröckelt. Sebrogit? Sebrogit? Zerbröckelt. Bismillah. Tamam ava xwe kela. Aha Ka bêje zerbröckelt. Sebrogit. Sebrogit. Ha sebro tamam fêhm kirim fêhm kir de zimanê min çênake. Çima çênake? Ma çima? Zanê vê gayê welay bi meyzêne dibê dibê rebenê panîr li Almanya jî heye. Ma panîr erê wela panîr li va da jî heye ma nîna. Tabî yê welay tartiq. Nema zêde panîr çêdikin. Ew kî bû panîr ji Elmanya birbû Tirkî. Yanî birbû welêt. Basa vêca. Hema got kele katiyê de basa. Tamam vêca de kas xuya xwe pêşî ve alakim. Xuyam dîse zer e. Ez hij vê xuya zer nakim. Hij ya spî dikim. Schreibt mal in die Kommentare warum das Salz gelb ist. Spî jî heye. Oder warum sich das so verfärbt an die ganzen Chemiker da draußen. Subhanallah got ne xuya ne to bêz nizanim. Nixe niza bixme xwe me. Heya te zanê weke lastîkê çi xweş e. Mey. Bîn çi panîrekî xwe aha halo mey ci xaltikê digote ma ne şor çê nabê no ber go divexwê panîra panîr ji ber go bêxwê wê xirab e yanî dermanê wê xwê ye çê nabê go xwê nebê panîr çê nabê. Ha einfach em xwe ez bi xwe bi vî şiklî çê dikim weke min got û gelekî negivêşin da av pê bikevê di galon da aslında ez xwe ji bîr dikim gerek min ho gelekî negivêşî aha helko du car e. Panîrê me xilas. Ha vêca meys ev her çar derketin. 12 kîlo bûn. Ji 12 kîloa hev her çar galon derket. Ev du biçûçik in, du mezin in. Gerçi yek yê mezin e, yek yê bin re ye. Ev her du hê bin re tirin. Ev her du zikan e. Ev her du zikan e wê çin lê ev her du yê min in. Û meyzine me hela û me xwê kir me kir me ez ez sûrafkê naberdime ser panîrê xwe weke min gotî yanî av ne hewceyî ji berdimê de hûn dibînin av xwe di berdê banî meys çikî got çikî hişk dibê xwe di berdê banî ez ê niha galonê xwe paqiş kim û devê wa girim û sibihî mêvanê me hene Zilamê xwe ha mij Tirkî hatiya em ê şîva ha çêkin. Ji ber lo em ê sibe video jî çêkin. Em ê xwarinekê xweş ware bêtifaq îşallah çêkin. Û we pirsa Memo jî kiribû. Memo we gotibû me bi silamet a. Erê wela elhemdulillah bi silamet in. Lê Memo berî niha ne dişixulî. Niha feqîro ketiye îş te bi Xwedê feqîro serê wa vê kêlîkê ne vala ye. Pîrekayî sebta jî dişixulê ji ber lo wextê wa nîne. Ema îşellah ew jî wê normal em ê nêzîkê eydê belkî em herine bûrde îşellah em ê îde videoya dîse ji we re çêkin îşellah. Û kes xwarina Umut jî meyzênim Umut xwarin çêkir îro ez negiham ji ber ku ve koftê te xweş çêbûne Xwedê. He. Kofte ew çêkiribûn kirina firneyê de. Her got xwarina min heye min îşev tiştek çênekir. Ez ê tenê ji min re muhîm bû spanîrê xwe xilas bikim. Hema me xwest em vîdeo jî vekin û piçekî ji ber ku bi Xwedê weke min gotî we pirsa me mo kiribû. Min xwest ku ez hem behsa wî kim û hem de jî yê ku ma panîr ji xwe re anîbin bê ma hûn jê memnûn man ma çilo bû we çilo çêkir. Gerçî wela wê rojê yekê ji min re yas kiribû. Heta fotrafê panîrê xwe jî şiyandibû. Ema eyn wê na panîr ne ji vir anîbû, ê şîr ji xwe re anîbû çêkiribû. Gotibû ma panîrê min jî ê xweş e, wela jiyê min xweştir çêbûbû. Ema bi rastî jî ez ne got wesfê panîrê xwe dim, panîrê min jî gelekî gelekî xweş e. Yanî ji ber wilo me taqîb kin sibihî îşşelah vîdyoke me yî gelekî xweş wê ê. Esil vîdyoya me ewa sibihî bêtifaq ya vê heftiyê û bi xêra xwe me destek bikin qenala me mo jî abone bin îşşelah ew jî îşşelah yaqinda ew jî bi we re ya û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin û me ji bîr nekin Xwedêkî û bi xatirê we emanetê Xwedê bin. Bay bay.